Di kampa Holê de ku tarîtiya DAIŞ'ê xwe lê pêçandiye, 3000 zarokên DAIŞ'î lê hene. Ev zarokên ku mêjiyê wan weke pela spî ye, li ber destê dayikên xwe ku hevjînên berê yên çeteyên DAIŞ'î ne, bi bîrdoziya radîkalîzm û kuştinê têne perwerdekirin. Her çende ku DAIŞ di aliyê erdîngarî de têk çûye, lê li vê kampê xwe ji nû ve komî ser hev dikin û ji bo xwe weke ekolekê dibînin. Zarokên çeteyên DAIŞ'ê ku nû ji dayik bûne, xwe di nava çanda radîkalîzmê de dîtine. Dayikên wan bi awayeke sîstematîk weke ku dersên dibistanê bidin wan, zarokên xwe li ser şopa bavê wan ku destê wan di rijandina xwînê de heye û tawanên mezin kirine perwerde dikin. Ev zarokên ku her yek ji welatekî cuda ye û temenê wan 10 salan derbas nake, nîşaneyên kuştin û tundiyê her dem hildidin. Li şûna ku lênûsên wan bi zanîn û zanistê bêne dagirtin, li ser van lênûs û depan çandeke ku serê mirovan jê dike dadigirin. Tevî ku hêzên parastinê berdewam hewla kêmkirina çalakiyên DAIŞ'ê didin, lê dayikên wan ji nû ve zarokên xwe komî ser hev dikin. Bi awayên veşartî di çadir û tunelan de zarokên xwe li ser serjêkirina mirovan, parastina fikrê DAIŞ û tundiyê perwerde dikin. Bi taybet ev jin da ku nifşên nû yên DAIŞ'ê zêde bikin û wan bikin emîrên pêşerojê yên DAIŞ'ê, di temenên biçûk de wan didin zewcandin. 27 çileya derbasbûyî Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Qesedê, YPJ bi piştevaniya Koalîsyona Navdewletî qonaxa sêyemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê li Kampa Holê dan destpêkirin. Di dema şopandina operasyonê de zarokên ku temenê wan du sal ye bigire heta yên temenê wan 10 sal ye bi keviran êrîşî hêzên ewlekariyê û rojnamevanan kirin. Her zarokek şûrên ku li gorî xwe çêkirine hilgirtine destê xwe û bi kêran gefan dixwin. Her wiha slogan û nîşanayên DAIŞ'ê berz dikin. Ev zarokên ku hîna tiştekî li ser xelîfetan nas nakin, bi gotina em ê xelîfeta DAIŞ'ê vejînin êrîş dikin. Di dema lêgerîn û paqijkirina çadirên malbatên DAIŞ'ê de gelek lênûs, pirtûk û depên ku mêjiyê DAIŞ'ê tarî radixe ber çavan hatin dîtin û desteserkirin. Bi taybet jinên DAIŞ'î zarokên xwe yên ku temenê wan zêdetirî 10 saliyê ne, her wiha ku ji beşê Eşbal el Xilafê ne, hewl didin wan ji kampa Holê bidin revandin û ber bi serê kaniyê ya dagirkirî ve bişînin. Di qonaxa sêyemîn a operasyona mirovî û ewlehiyê de, hêzên ewlekariyê û leşkerî yên ku operasyonê bi rê ve dibin, nêzî heşt Eşbal el Xilafê ku dayikên wan ew di tunelan de veşartibûn girtin. Rêveberiya Kampa Holê da ku van zarokan careke din li ser fikrekî rast wan perwerde bike û wan ji fikrê tundrew ê DAIŞ'ê rizgar bike, navendên amadekirinê ava kirine. Lê her carê jinên DAIŞ'î da ku rê li ber vê yekê bigirin, wan navendan dişewtînin. Bi van kiryar û hewldanan her ku diçe metirsiya ji nû ve zindîkirina DAIŞ'ê û avakirina nifşekî nû yê DAIŞ'ê li herêm û cîhanê zêdetir dibe. Her wiha dibe ku ev kampa bi bombaya li ber teqînê tê nexskirin biteqe û cîhanê di nava xetariya xwe de bixenqîne.